Mijareke din îro di bultena me de heye, hilbijartinên Swêdê ne. Çima behsa hilbijartinên Swêdê dikin belkî na bibêjin xêr e înşallah çi bûye? Ji ber ku li wê derê gelek kandîd hene xwe yanî berbijêr hene ji bo parlemanê û ji bo encûmenên şaredariyan Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Sibê êdî hilbijartin dest pê dikin. Di wan hilbijartinan de wê 349 endamên parlemana wî welatî bêne hilbijartin ji bo ku serokwezîrek were destnîşankirin. Di hilbijartinên îsal yên Swêdê de bi dehan Kurdên ji her çar parçeyên Kurdistanê hene. Hem ji bo endametiya parlemanê berbijêrin hem jî ji bo encûmenên din. Encûmenên herêm û şaredariyan li ser lîstên partiyên cuda jî yên wî welatî xwe kirine berbijêr wan kesan. Di hilbijartinên sibe yên Swêde de nêzîkî 7 milyon û 500 hezar kes mafê wan yê dengdanê heye. Hilbijartin di demekê de tên kirin ku Swêd jî weke gelek welatên din yên Ewropa û Skandinavya ji ber şerê Rûsya û Okranya di nava krîzeke bihabûna xwarin û sûtemeniyê de ye. Yek ji berbijêrên me yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê Zerdeşt Hesên Bekir e. Zerdeşt Hesên Bekir profîla wî ji we re bêjim. Ew di sala 1967 de li gundê Babasiyê li Tirbespiyê ji dayik bûye. Bekalorya zanistî li Tirbespiyê temam kiriye. Sala 1990 koçberî Swêdê bûye. Karê bazirganiyê dike, businessman e, karsaz e. Endamê Partiya Çep a Swêdê ye. Weke xwebexş bi Amnesty International re kar dike. Ji sala 2001 ve endamê Encûmena Şaredariya bajarê Sandviken ê Swêdê ye. Çar sal in endamê Encûmena Herêma Gävleborg e. Niha berbijêrê Partiya Çep e ji bo Parlemana Swêdê. Zerdeşt Hesên Bekir berbijêrê Partiya Çep a ji bo Parlemana Swêdê ji Swêdê ji bajarê Sandviken li gel min kek Zerdeşt bi xêr hatî. Sibe hilbijartin. Gelekî spas Dilbixwîn nav xweşiyê de û nav xêrê de. Hêvî dikim piştî sibê te weke parlamenterekî Swêdê bikim mîvanê xwe rewş çawa ye? Şansê te çawa ye kek Zerdeşt? Pêşî ez dixwazim spasiya bîner û guhdarê hêja bikim û spasiya televîzyona Rûdaw bikim. Ku ev derfet da min ku ez karibim weke dibêjê derbikevim û hinekî li ser xwe deng bikim. Şansê min navê min ê hefta ye di lista parlemanê ya Yevlê Borî de ya vê herêma Yevlê de. Lê şansekî dîtir kê heye heger hat û min 5% ji dengê partiya xwe anîn tu zanê weke ew şansekî gelekî mezin a ku yek herê pêşî û bibê pêşî di lista xwe de. Eger te hanîn yanî ew egera çi ye? İmkan yanî zêdetir e yanî ew egera ihtimaleke mezin heye tu bînî pêncan? Miletê min li pişta min e hêviya min xurt e. Baş e. Ez hêvîdar im go go Kurd herine ser dengdanê û dengê xwe bidin. Zerdeşt tu dî 100% yanî berbijêrî kandîdî û deng ji milet dixwazî. Kurdên ku deng bidin te, em behsa Kurdan bikin ji ber ku niha Kurd li me temaşe dikin. Wê li ser çi esasî deng bidin te? Yani tu li ser çi bingehê deng, dengê wan dixwazî? Pêşî berî hemû tiştî ez Kurd im, Kurdayeta min berî hizbayetiya min e. Aha. Piştre ez li Swêd dijîm weke yekî penaber ku li vî welatî jî gelek tişt hene divê ez lê xwedî derkevim. Dibistanin, cihê îxtiyara ya, nexweşxane ne, weke dibêje ew trafîka di nava welêt de ya weke tebîeta Swêda ew tişt jî hene divê ez di wa de jî kar bikim. Lê wextê go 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 weke min got kurdayeta min kurdayetiya min berî hizbayetiya min e. Meseleyên netewî hûn di van propagandayên hilbijartina de zêde didin pêş yan pirsên xedemî, xizmetguzarî didin pêş? Di du reng hene, yek jê weke dibê nationala di nava Swêdê, yek jê internationala weke di her du ka de em kar dikin. Wextê em behsa national dikim di nava Swêdê dikin, ez behsa mafê penabera dikim, ez behsa cada dikim, dibistana dikim, bexçê zaroka dikim. Wextê ku em behsa internasyonal dikin, tu zanî partiya me Partiya Çep gelekî piştgiriya Kurda û miletê Kurd dike û dijî NATO go Kurd go go Swêd derbasî NATO bibê di wa tişta de û gelek hevala û dosta dîtiye weke dibêje em çi karî dikin. Em zanin partiya siyaseta partiya we ji nêzîk ve dizanim heman siyasetê hûn ê bimeşînin ji bo meseleya piştgiriya Kurdan, meselen piştgiriya Kurdên Rojava jî dikin ez agadar im. Hûn ê heman siyaseta berê bimeşînin yanî ji ew dextên ku li derve têne ser partiya we hûn ê hinekî gavê paşda navêjin? Ez bawer nakim em bi paş de bavêjin heta ku dengê me xwerte weke gelek car ez dibêjim kek dil bixwîne ez dibêjim wextê dengê me zêde dibe zimanê me jî dirêjtir dibe ez behsa xwe dikim. Her çiqas dengê me zêde bin wir qasî em jî dikarin cihê xwe di nav civakê de û di nav partiyê xwe de bigirin û nav dezgehê xwe de bikin. Ji ber ku ev hevalê me yê ku niha kar dikin bi me re û behsa Kurdistan, Kurd û Kurdistanê dikim, her çar parçeyê Kurdistanê, her pênc parçeyê Kurdistanê em piştgiriya hemûçkî dikin bi dengê gotêne ji me re û em jî dikarin ku dûr de kar bikin. Kurd çend Kurd hene di nava partiya te de, partiya çep de weke berbijêr kandîd? Li bajarê min, li herêma min ez bi tenê me di perleman de û di ê herêmî de jî ê ê muhafazê de jî û di di partiya xwe de ez behsa partiya xwe dikim ya çapê Swêd û li şaredariyê jî dîsa ez bi tenê me. Kurd diçin ser sanduqan kek Zerdeşt yanî germ in ji bo dengdanê. Gelek diçin lê mixabin gelek jî naçin hêviyeke min heye ku hemû Kurd herine ser sindoqê dengdanê dengê xwe bidin, dengê xwe bidine min û dengê xwe bidine hineke dîtirkê jî, dengê xwe neavêjin, winda nekin, nebêjin na kesek tiştek ji me re nake, ez hêvîdar im ku ê neçê jî herê. Reqemek cem te heye meselen hejmara kurdên me yên Rojava, kurdên Sûriyê li Swêdê çiqas e? Ez nikarim bêjim lê gelek in mamoste, gelekî gelek in kurd. Yanî li bajarê me bi xwe gelek in belkî nêzîka 2000 kes heye. A ne hindik e yanî deng yanî Kurd xwediyê dengekî baş in li Swêdê? Gelekî jî dengê wan hake weke dibêje he lê mixabin ne li ser hevdû ne. Xwezî em karibin ku em werine ser hevdû. Baş e tu çi dibêjî ji kes sibê edî piştî sibe edî namîne yanî niha tu jî ser ekranê ji bo xelkê me yên Kurd ku li cem te li bajarê te dimînin Daxwaza te ji wan çi ye? Daxwaza min ku herine ser sindoqê dengdanê, dengê xwe bidin, dengê xwe bidine min û helbet ez dixwazim û bêhtirê kesê ku li vî bajarî dimênê min nas dike, ez çi dikim ya ez çi nakim. Ricakeke dîsa heye ku hemû kes herê ser sindoqê dengdanê û dengê xwe dîsa ez bêjim bidine min. Şansê min gelekî zêde ye wextê ku ez pênc prosenta ji dengê partiya xwe bênim ez dikarim bikeme perleman de û di wir de ez ez Hêvîkeke min a gelkî mezin heye ku em bi hevdû re gelek heval heye jî tê de kar dikin û ez jî tevlî wa bibin em lobîkeke kurdî çê bikin û em li dengê û êş û derdê miletê xwe welatê xwe xwedî derkevin. Bêhtir. Swêdê li Swêdê yanî Kurd dema ku hev bigirin bi rastî ji berê de siyaseta Swêdê siyaseta sosyal demokratiya Swêdê rê li pêşiya Kurdan û xelkê din vekiriye û dikarin Heta dawiyê biçin pêş ew problem li pêşiya we tune ku hûn bikaribin bibin lobiyeke xurt kek Zerdeşt? Belê rast a. Yanî weke min got bi gel demokratî li vî welatî heye yek dikarê kar bike bi heval û dost û dordorê xwe re û bi partiyê dî re jî ne tenê partiya çep helbet weke te got partî ne dî jî hene weke piştgiriya Kurda dikin. Mixabin dema dawî hinekî guhertin çêbûn ez hîvîdar im ku mirov karibê em ev kesê ku di nav wanakê de bi hevdû re û bi kesna ji wan partiya jî Bi hevdû re lûbîkekê çêkin û em werine ser hevdû ku bêhtir êş û derdê miletê me karibin di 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 awa miletê xwe de kar bikin. Hêvî dikim bi ser kevî û hêvî dikim derbasî parlemanê bibî. Vê ji te re bêjim yanî min tê bîra min çend kesên ku kandîd bûne, berbijêr bûne berî hilbijartinan bûne mîvanê min bi rastî Bi ser ketine. Yek ji wan Jiyan Emer niha li Berlînê parlamenter e. Hêvî dikim te sibê parlamenter bibînim. Zor zor spas Husên Zerdeşt Husên Bekir berbijêrê Partiya Çep ji Swêdê. Zor spas û înşallah wek lingê te wê li me were û ez ê bim ez ez sefîrê miletê xwe welatê xwe me ez li kûdirê bim ala min û xerîta welatê min li ser wê masê tê minaqeşekirin û ez tê de kar dikim. Tu sax bî zor zor spas. Spas û spas ji bo wî Rûdaw ra û ji bo wî we tevara ji bo wî hevalê te tevara gelekî spas. Tu her hebî.